Di demên ku Sûriye di qonaxeke hestiyar re derbas dibe û geşedanên girîng rû didin, hewldanên ji bo avakirina yekrêziyeke Kurdî tên kirin. Bi armanca avakirina yekrêziya navmala Kurdî, şêx û rûspiyên eşîran, partiyên siyasî, nûnerên Mesedê, hevpeymaniya navdewletî û kesên serbixwe civînek li hola Zana a bajarê Qamişlo li dar xistin. Civîn bi xulekek rêzgirtin dest pê kir û piştre deriyê nîqaşê ji bo nîqaşkirina çawaniya yekrêziya Kurdî hat vekirin. Şêx Murşid Xiznewî behsa giringiya yekrêziyeke Kurdî kir û got, ji bo avakirina yekrêziyeke Kurdî wê her tim di nava tevgerê de bin. Dîroka xwe dikirin serê me de hezarên sala çand. Ev çalakî û çalakiyên ku werin jî wê heme di yek riyê ve dimeşin ji bo xatirê weke dextekê li tevgera siyasî bê kirin, ji bo xatirê rêzgirtina mala Kurd, tifaqa di navbeyna partiyên siyasî de kaxeza bi yek ku li Şamê bê tevger heme li piştgirtiya wê bike. Em heme kesên ku roşenbîr in, zana ne, akademî ne di wê xebatê de ne zextekê li partiyên siyasî bikin. Welakin hêviya min ew e wextê ku ev kar bi ser nekevê milet gerek li meydana bê, gerek milet rabê ser xwe, gerek serhildanek bê kirin ku dextekî mezin li tevgera siyasî bê kirin ku yek deng tenê li Şamê hebê. Her wiha Serokê Partiya Aştiya Demokrat a Kurdistanê Talal Mihemed jî anî ziman ku tişta herî girîng di vê demê de lihevkirina Kurdî ye. Ev komcivînana yanî rewşa bi giştî bê nîqaşkirin. Em jî hatine yanî nirîna xwe wek partiyê siyasî em bidin çi lazim e, çi pêwîst e, gelê me çi dixwazin. A herî giring lihevkirina Kurdî li ser yek belgehê, yek nirînê, yek helwestê ku em yanî ji bo diyaloga nû dest pê kirin. Di dawiya civînê de kesayetên serbixwe bang li partiyên siyasî yên Kurdî kirin ku di demeke nêz de yekîtiyeke Kurdî were avakirin. Jana wextik hatî ne wextêke em pişta xwe bigirin. Wextêke em tenişta hevdû rûnên û em destê xwe bi hev bidin ê miqabilî me kî dibe.